مامۆستایەک و زێدەتر ji 30 ساڵان di xwendingehên cuda da wane bi xwendekaran gotiye û di niha da hatiye xanenişînkirin. Ev awayê texên dinyên cuda di benda wergirtina mûçeyê xwe ye. Lê ev e sala 2016 jî ber bi nîva duem diçe. Lê hêj mûçeyê meha 3 û 4 û 5 xanenişînan nehatiye dabeşkirin. Herçende di dema borî da berpirsên hikûmeta Herêmê soz bi mûçexweran da piştî peyrewkirina sîstemê nû yê dabeşkirina mûçey mehane di dema xwe de mûçe bê dabeşkirin. Lê di niha da hikûmet mûçeyê sê mehên xanenişînên herêmê deyndar e û tu demek jî diyarî nekiriye bo dabeşkirina mûçeyê wan mehan. Li gorî wan amarên ku dezên artî ketîne li Herêma Kurdistanê zêdetir ji 223,000 xanenişîn hene. Ji wê hejmarê jî 97,000 ji wan xanenişînan yên serbazîn û 125,000 jî xanenişînên sivîlin. Digel zêdetir ji 1100 xanenişînên pileyên taybet. Ji xanenişînên serbazî ew kesên ku ji aliyê Parta Dîmokrata Kurdistanê ve hatine xanenişînkirin pêk tên ji 69,000 xanenişînan. Hevdem 41,707 kes jî ji aliyê Yêketiya Niştimaniya Kurdistanê hatine xanenişînkirin. Herwiha xanenişînên pileyên taybet ku ji sê serokatî û wezîr û şûnkarên wezîr û parlamentar û rêveberên giştî pêk tê zêdetir ji 1100 kes bi pileyên taybet hatine xanenişînkirin. Beşek ji çavdêran amajê vê yekê dikin di dema çend salên borî. Parta Dîmokrata Kurdistanê û Yêketiya Niştimaniya Kurdistanê bi awayekê neyasayî hezaran kes xanenişîn kirine ku mehane mûçeyekê gelek bi wan têdayîn. Ev jî bûye sedemaweyekê ku mehane hikûmet bo dabînkirina mûçeyê xanenişînan pêwîstiya wê bi zêdetir ji 100 milyar dînaran be ku ev jî arîşe bo dabeşkirina mûçeyê vî texî çêkiriye. Heya niha tu bi repareyek ji mûçeyê xanenişînên serbazî nehatiye paşeketkirin ku herî kêm nêzîkî 1 milyon dînar dest pê dike û heta digehîte nêzîkî 3 milyon dînaran. Ev jî di demekî de ye mûçeyê beşeke zor ji xanenişînên medenî wate ew fermanberên ku piştî 15 salan xizmet ji damûdezgehên hikûmetê kirine hatine xanenişînkirin mehane 220,000 dînar e. Lê ew jî hev awayê xanenişînên serbazî mûçeyê 3 mehên vê salê wernegirtiye. Eger di nîva duem ya îsal da hev awayê nîva yekem hikûmetê mûçeyê xanenişînan da beş bike ev heya dawiya îsal hikûmeta Herêmê mûçeyê 8 mehan yê vê texê deyndar dibe û tenê dikare di îsal da mûçeyê 4 mehan bide.